قەسەدەی ددزی û vekhostena petrolê da berdewam e. Tevê hebûna hemî corên jiyanê li Rojavayê Kurdistanê û welatiyên deverê, di nebûna neftê û gazê û rojane nerxê xwe ji alî peyedê ve tê bilindkirin û bûye sedem e ku welatiyên deverê di rewşeka aborî xerab re derbas dibe. Ku di heman demê de peyedê di vekhostena petrolê û elektrîkê ji deverên dibin kontrola grûpên çekdar û rejêma Sûrî de berdewam e. Li gorî Wezareta Neftê ya rejêma Sûrî ku di sala 2010 da rojane 380,000 bermîl neft ji nava xaka Sûrî derdiket ku bêhtirîn bîrên neftê û gazê li gundewarê her du parêzgehên Hesekê û Dêrezorê ne, yên ku niha dibin kontrola Qesedê de ne û kaderên Qesedê dahatin petrolê werdigirin. Piştî kontrolkirina çekdarên Daişa terorist di sala 2014 da li ser bîrên neftê yên li parêzgeha Dêrezorê û başûrê Hesekê berhemên rojane 70,000 bermîl neft bû. Piştî kontrolkirina peyedê li ser bîrên neftê hejmara rastexîne ya berhemên neftê û gazê nayêne eşkerekirin. Li gorî jêderên xwecihî ku beşek ji berhemên neftê û gazê bo deverên jêr kontrola rejêma Sûrî têne vekhostin û beşekî din jî ji alî welatê Iraqê ve tê şandin. Ji bilî yên ku bo grûpên çekdar yên ku her du bajarên Serê Kanî û Girê Spîyê her wiha bajarê Cerebrusê re tê vekhostin. Ku peyedê rojane bi dehan barhilgirên petrolê vedixwêze gundê Aliya başûrê bajarê Serê Kanî bi 20 kîlometran ku tê de petrol valayê barhilgirên Tirkiyê dikin. Gundê Aliya dikeve navbera grûpên çekdar û Qesedê de û bûye dergehekî bazirganiyê navbera her du aliyan de û di dergehê bajarê Tabqa re ji bo rejêma Sûrî tê vekhostin. Li gorî zanyaran ku rojane 6 barhilgirên petrolê ji bajarê Menbijê berve deverên dibin kontrola Qesedê de tên û petrolê vedixwêzîne ji grûpên çekdar re weke Emşad, Hemzat û Sultanilmurad re. Li gorî zanyariyên taybet ku rojane navbera 6 ta 100 barhilgirî derbasî devera dibin kontrola çekdaran li her du bajarên Cerebrusê û Menbijê dibe. Ji bilî barhilgirên ku petrolê vedixwêzê Serê Kaniyê. Tevî sepandina Qeyser peyedê bi hemahingî bi kompanya Qatircî re rojane 2 milyon û 500,000 litr ji petrolê vedixwêzê deverên dibin kontrola grûpên çekdar da. Her wiha bêhtirî 4 milyon litr derbasî devera dibin kontrola rejêma Sûrî de dike û bîrên neftê yên ku petrol jê tê vekhostin Şeddadî, Rimelan, El Umer. Têzanîn ku rêjeya samanên deverên dibin kontrola Qesedê de bêhtirî 50 li ser sedî ji samana Sûrî giştî û rojane samanên deverê têne dizîn û derbasî derveyî sînor dibe û di heman demê de welatiyên deverê di krîza kêmbûna neftê û gazê û elektrîkê re derbas dibe.